Encumena Bilind a Dadwerî ya Iraqê ragihand ku di çarçovê lêkolînên li gel birîkarê Wezîrê Petrola Iraqê ji bo karûbarên dabeşkirinê de îro dest danîne ser 11 milyon dolarî û 4 milyar dînar û gelek belgehên mulk û emlak, xanî û avahiyan. Îro Duşembiyê Encumena Bilind a Dadwerî ya Iraqê Di daxuyaniyekê de li ser navê dadwerê lêkolînê Dadgeha Navendiya Tawanan li dijî gendeliyê ragihand, di encama lêkolînên destpêkî yên li gel tometbarê bi navê Elî Mearic Behadilî, birîkarê Wezîrê Petrola Iraqê ji bo karûbarên dabeşkirinê dest danîne ser gujmekî mezin ê pareyên kaş. Li gorî daxuyaniyê ew gujmê pereyan ku dest danîne ser 11 milyor milyar yanî 11 milyon dolarên Emrîkî 11 milyon dolarên Emrîkî û 4 milyar dînarên Iraqî ye. Encumena Bilind a Dadweriyê ew wêneyên li ser ekranê hûn dibînin parve kirine dema şikandina dîwarekî ye. Ew pare xistine nava wî dîwarî. Tê de xuya dike ku pere di nava çar çanteyên mezin de hatine danîn û di dîwar de hatine veşartin. Her wiha di wêneyan de çanteyekî din jî xuya dike ku pênc kartonên din tê de ne li gel saeteke giranbiha jî di nav de ye. Dadgehê ragihandiye ku ji bilî wî pareyê kaş, dest danîne ser çendîn milk û xaniyên ku yên tometbar in û lêkolîn li gel wî berdewam in. Ev dîmenên li ser ekranê diyar e ku hewzeke avê xuya dike li hindavî wê dîwarek heye. Ew çanteyên tije pare, dolar û dînar di wê derê de hatine veşartin. Gujmê xuya ye tê de 11 milyon dolar in lê gel gujmekî zêde yê 4 milyar dînaran û hin diyariyên din yên giranbiha di nava wan de saeteke giranbiha jî heye.